الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan em ket meha Şe'banê ketine. Şe'ban jî nêvî xwe yî pîrê ye. Bi erebî Şe'ban me'nê xwe eno xêr û bereket jî derdikevê. Yeşu'h ey şewq didê. Xêr û berekete gişkî tîdê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam têda çi dikir? Çi emel gerek e ku em têda bikin pê em ecir zêde bistînin, pê siwabê em zêde bistînin? Pêxember aleyhî selatu weselam sinnetê xwe têda çi dikir? Tabiînan çi dikir? Em ew ê bêjin gelê misilmanan. Va vîdeoyê jî ku em derdixin ji hevalê xwe re bişînin. Gelek însan niha di xefletê de ew hace rê melûm tune ku tu bibî sebeb yek rojê bigire vê we'zê bibîsê ecir ji te rê û ecir ji me rê înşeallah. Fe Xwedê Teala bi hurmeta vê mehê melûm Me ji vê mehê melûm mehrûm neke, em bibin însanê ku qedr û qîmeteke pê dê. Van rê melûm hediyê ne Xwedê Teala dide ummetê Muhammed aleyhîsselatu wesselam pê gunê bînê me afê, gunekarê bînê me gunê xwe af bibin. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re dibê gelê misilmanan, Ya eyyuhellezîne âmenû irke'û wescudû we'budû rabbekum wef'elûl xeyre le'ellekum tuflihûn. Dibê ê hane îman bi Xwedê û pêxember anîn, rukû'ê bikin, sucûdê bikin, îbadetê ji Rebbî xwe re bikin û çi xêre heye bikin, wina xelas bine li dinyayê û li axretê. Emel îsên xelas dike gelê misilmanan. Rê melûm, rê ku qedr û qîmetek Pêxember eleyhî selatu weselam dayê kî, va rê wanî em dest xwe berra nedin, çi xêr heye em bikin, em e xelas bin li dinyayê û li axretê gelê misilmanan. Rê Şe'banê dê Pêxember eleyhî selatu weselam diya me Aîşe radiyallahu enha Xwedê jê razî bê. Dê min dî Pêxember eleyhî selatu weselam di vê mehê de pir rojî digirtiye. Got însan qasî karê di şem û pêncşema. Tu karî rokê bigirî rokê negirî tew hîn xweş e. Qasî ku tu kanî bigirî jiyê bigire ji vê mehê melûm. Bira ser te re derbas nebe. Heger ku roke tîza tîza wê royê tê de bigire. Qasî ku tu kanî tê de bigire gelê misilmanan. Va meha ku Pêxember eleyhî selatu weselam pir jî hez dikirî. Digot meha tewra li cem min e giran du rojî du mehê rojî mehê şe'bane ye gelê misilmanan. Kana ehebbu şuhûri îlâ Resûlillâhi sallallahu aleyhi weselem. Meha ku Pêxember eleyhî selatu weselam pir tê de rojî digirtî, meha ku pir jî hez dikirî Pêxember eleyhî selatu weselam. Usame sehabiyekî ji Pêxember eleyhî selatu weselam pirs kir, got, Ya Resûlallah! Ti vê mehê Şe'banê pir rojî digirî, sebî çi? Pêxember eleyhî selatu weselam got, Va meheke mabênî ortê Receb û rojê de, ortê herdiyan de, miletî di xefletê de. Qedr û qîmetekê nade vê mehê û va meha ku emel tê de radibine li cem Xwedê Teala ez hez dikim ku wextê emelê min defterê min rabû cem Xwedê Teala tê de ez mişkil be ino ez ezî bi rûcî bime. Çi emelê xweş e. Emel di mehê Şe'banê de radibine cem Xwedê Teala defterê te radibe cem Xwedê Teala. Pêxember aleyhî selatu weselam ê hana Xwedê Teala gunê wî gî af kirî dibê ez hez dikim ez ê bi rojî bim. Ê bînê wî rojê digirin lazim ê me em dernedin va rûyê melûm. Ji dest me nere va rê melûm. Em tê de rojê bigirin va sinneta Pêxember aleyhî selatu weselam pê Xwedê Teala me af bikê. Milet derdê dinyayê de ketê. Got bes milet derdî dinyayê de ket te jî rocî girt. Gî dixwine vedixwine ti jî bi rocî we çaxê ser nefse çetin tê. Dor te gî dixwine ti jî bi rocî we çaxê ecir zêde dibe. Got her ku nefs çetin bibe bi nefsê îbadet ecir zêde dibe gelê misilman. Milet gî dixwe vedixwe ti jî bi rocî we çaxê ecrî te hînî zêde gelê misilman. Wextê milet di xefletê de, derdî dinyayê de ketî, tu jî di şem û pênşeman digirî, tu jî mehê Şe'banê jê rûcî digirî, Qur'ana xwe dixwînî, tu li ser xêrê yî. Va emelê xêrê ser vê rî xwe da meger. Va meha bi qedr û qîmete gelê misilmanan emir jî zû da rê. Dibê newafil ji emelê ku însanî ku bikê Xwedê Teala jî însên hez dike. Tiştî ku Xwedê Teala ferz nekirî tu bikî vaya te ber ve Xwedê Teala didê. Va deynê ku Xwedê Teala ji te hez bikê. Însan roka tenê Pêxember aleyhî selatu weselam rojê bigire bûy Xwedê Teala roka tenê yanî sufetî te 70 salî alî cehennemê dûre te dixê. Hedîseke dinê de Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje mabênê te û cehennemê bînî erd û ezmîn Xwedê Teala dûre te dixê cehennemê. Fe Xwedê Teala cehennemê dûre mexe înşeallah. Û Pêxember aleyhî selatu weselam Hedîseke din e dibêje, Quran û rûcî şefaetê ji însî re dikin li cem Xwedê Teala. Rûcî dibê Ya Rebî sebî xatirî te xwe tî û birçî kir. Ya Rebî ez hatime jê re şefaetê bikim bir arî cehennemê nêzikê nebe. Quran dibêje Ya Rebî xewê şevan xwe dihêriman, ranadket. Radibû bi şev Qur'ana te dixwand ya Rabbî ez hatim jê re şefaetê bikim bir arî cehennemê nêzikê nebê. Dibê jê re şefaetê dikin. Em ji bo heta rojî ji me re şefaetê bike em kê rojî bigirne. Qur'an yanî kelamê Xwedê Teala ne. Çiqas em ser bêjin naqedê. Got heger tu nizanî bixwînî bibîse Qur'anê vê mehê. Me pê nefs gî hazir bibe. Va rociya va Qur'anê dixwîn em nefsê hazir dikin ji mehê rocê re. Pê em xwe jê re hazir bikin pê li me neçetin bê. Her ku tu çê dikî qolayî dibe li te gelê misilmanan. Dibê tabiînan ku wextê mehê Şe'banê dihat, digot va meha îhane dixwazin Qur'anê bixwin, şehrul qurra, îhanê Qur'anê dûm dixwinin. Digotin xwe boş dikirin, Qur'ana xwe pir dixwandin. Ji Şe'banê re dixwandin xwe pê ji rojê re hazir dikirin. Le'no wana qedr û qîmetek dayekî zanibû va meha ku ino xwe hazireyê xwe ji mehê rojê re dikin, Quran dixwandin, rojî tê de pê digirtin, pê li nefsê qorayî were, pê îbadet xweş derbas be gelê misilmanan. Ey dixwaze ku ecr û îbadetê û taetê ji Rebbî xwe re bike û xelas be li vê dinê li wê dinê wê emelê xêrê bike gelê misilmanan. Wê emelê xêrê bike gelê misilmanan.